Ja îro 5ê Nîsanê roja înê em dîsa bêjin ê ku nû be derbasî ber televîzyonê xwe bûne îna wa jî bi xêr em ê berê xwe bidin Amedê Diyarbekirê li hemberî me nûçegihanê me Bîlal Akyildirim e yê wekî tê zanîn 45 parlamenterên AK Partiyê yên ku li Rojavayê wezîfe dikin îro wê li Diyarbekirê bin em ê rewşa wan bipirsin gelo li wir program wê çawa bi roj baş sibha te bi xêr kek Bîlal. Roj baş ji Diyarbekirê roj baş. Belê ewil ez dixwazim rewşa hewaya Diyarbekirê dest pê bikim. Diyarbekirê hewa çawa ye û piştî vê yekê jî gelo parlamenter hatin wê derê û îro program wê çawa bi? Belê Mihemed wek hûn jî dizanin di pêvajoya nû ya hevdîtinan de qonaxên girîng em derbas dikin. Koma aqilmendan hat avakirin, piştî wê ya heyeta çaremîn çû Îmraliyê û îro jî wek rûdanek davî û girîng 45 parlamenterên AK Partiyê yên herêmê wê îro bêne Diyarbekirê, piştî wê ya jî wê belavî navçeyên xwe bibin, bajarên xwe bibin û derbarê pêvajoya nû de wê gelê xwe agahdar bikin. Em jî dixwazin îro digel me mêvanekî me yê hêja heye. Cîgirê Serokê Giştî yê DDKD'ê Abdulhay Okumuş em dixwazin pê re vê pêvajoya davê, rûdanên davê binirxînin gelo wê çi bibe. Kekê Abdulhay hûn xêr hatin em dixwazin ji we pirs bikin qonaxên davê koma aqilmendan hat avakirin piştî wê ya heyeta çaremîn çû û îro ji parlamenterên AK Partiyê têne em dixwazin serî dest pê bikin koma aqilmendan hûn ê ser koma aqilmendan kesên nav da û herêm herên avabûna wan hûn ê ser vê çi bêjin? Beriya her tiştî avakirina koma aqilmenda biryarek gelek durust û hêja ye û em li ser wan kesayeta jî nasekinin kî ne, çi karî dikin, bîr û baweriya wan çi ne. Lê ji me re fikr û ramanê wan ê li ser mesela pirsgirêka Kurd û çareserkirina pirsgirêka Kurd em gelek girîng dibînin. Ji ber vê yekê hêviyê me li ser ji koma aqilmend ew e ku tenê ne çareserkirina çekdarên PKK'ê ku ji vî welatî ji derxin dervayê sînorên welat. Hêviyên gelê Kurd ji wan ew e ku çareserkirina pirsgirêka Kurd jî bibînin. Hêviyên gelê Kurd zelal bînin ziman. Ji bo ku karibin viya bînin ziman jî bi rastî em dixwazin ku werin vî welatî û bi hemî kes û kesayetan re, bi oldaran re, bi sosyalîstan re, bi ew ew kesên fikr û ramanê wan hene, kesên bi rêxistinin û hêzên dervayên PDP BDP jî siyasiyê tevgerên siyasiyê ku hene bi hemiya re danûstendina bikin û li gorî vê rewşê jî daxwazên gelên Kurda bînin holê. Ji ber vê yekê pirsgirêk tenê pirsgirêka çekdarên PKK tenê dûra da asê bibe pêşerojê de ew ê astengî nîdinê derkevin. Duh serokwezîr jî civînek bi wan re çêkir, peyamên dan û ser vê wan nirxandinê we çi ne? Bi rastî peyamên serokwezîr jî gelek erênî xwanê ne. Ji ber vê yekê ev ya jî hinekî umîd dide gel. Serokwezîr qala fîlmên Kadir Înanir kir got te nanê xwe gelan re parê vekiriye, qala fîlmên Yilmaz Erdogan kir got te gotiye meriv li kê der bijî divê meriv ji wê der hez bike, qala kilamên Orhan Gencebay kir ji hezkirina civakê. Gava vana tînin ziman bi rastî gel jî ji vê ya umîdek dibîne. Lê ez hêvîdar im ku ev koma aqilmenda bi van baweriyên ku ji hezkirina civakê lê ji bo hezkirina civakê bi were cî jî divê daxwaziyên civakê zelal bike. Ji bo daxwaziya jî divê daxwaziyên gelên Kurd bi rastî zelal bibin û li gorî wî tev bigerin. Belê. Em warin ser mijara duyemîn heyeta çaremîn çû Îmraliyê û em bêjin nameya Öcalan anîn wê here Qendîlê jî. Peyamên Öcalan yên davî got bê şert û merc em bêjin dibê vekêşîn çê bibe. Hûn ê ser vê ya bi kurtez çi bêjin? Niha hetanî niha nîqaşê ku li ser mesela vekêşanê jî dihatin kirin bi rastî nîqaş nî sunî bûn. Ne nîqaş nî bingehîn pirsgirêka meselê bûn. Yani gelo ew ê biryar ji parlamentoyê bê stendin an neyê stendin? Bira bê stendin na bira neyê stendin. Nîqaş li ser vana dihat kirin ev ya ne nîqaşekî rast bû. Ev ya nîqaşa çaremîn pêncemîn be belkî. Nîqaş divê li ser pirsgirêk ew ê çawa çareser bibûna li ser wê bihatana nîqaş kirin. Û ew ya jî her kesî bi rastî peyam didan girseya xwe, didan kîtleya xwe. Ew ya nîqaşekî rast nîn bû û me wê çaxê jî viya anî ziman ku ev ya ne nîqaşekî dirust e û pêvajoyê xisar dide pêvajoyê jî. Umîdê gel dişkêne. Ew dibê ez di parlamentoyê de biryar nastînim bi peyamnê hişk. Vî alî jî BDP jî bi peyamnê hişk dibê divê ku tu di parlamentoyê de an na em venakişin, belkî venekişin. Gava ku vana bînin ziman piçekî jî hêviyên gel jî dişikandin. Lê bi rastî heyeta çaremîn ku çû Îmraliyê ji xwe ez di wê baweriyê de me ku berê jî evana hatibûn zelalkirin. Tenê li gorî pêvajoyê û hêdî hêdî evana tên deklerekirin û bi xelkê re tên parvekirin. Komîte heyeta çaremîn ku çû Îmraliyê Ocalan daxuyaniya xwe zelal kir got ku şert û mercên ku bê şert û bê mercî em çekdarê me divên ku ji vî welatî derkevin. Ev ya zêdetir hêviyek da civakê jî. Belê. Em werin ser mijara sêyemîn îro parlamenterên herêmê yên AK Partiyê têne vira û ê bînin herêmên xwe bigerin, navçeyên xwe, bajarên xwe û koma aqilmendan jî tabî wê bigere. Yanî vê carê bingeha pêvajoyê, bingeha aştiyê gora we saxlem tê avêtin, hûn vê gavê çawa dibînin? Niha pêvajoyê divê ji xwe meriv bi tevayî lê binêre. Lê gava bi tevayî jî tu lê binêrî di hûrgilî de çi çi karî dikin û diçin kê derê û çi difikirin ew jî girîng e. Hatina parlamenteran vî welatî û bi kesayeta ran têkilî û danîn û bi gel re parvekirin bêguman tiştekî gelek hêja ye. Em viya tiştekî erênî dibînin û gelek hêja dibînin. Ji xwe ev kar karê parlamentera bû hetanî niha jî. Yanî koma aqilmend de tiştekî nû ye, hê tiştekî nû hat avakirin. Ev ya dîsa di berpirsiyariya wan de bû, karê wan bû ku bi gel re viya parve bikin û di parlamentoyê de hinek daxwazên gel a û pirsgirêka gelê Kurd jî bînin ziman. Mixabin hetanî niha rewşa Tirkiyê, rewşa welat, rewşa siyaseta Tirkiyê, rewşa dewleta Tirkiyê belkî hetanî niha rê nedida vî karî ama ji niha û pê de berpirsiyariyekî wan î bilindtir tê holê ji ber ku indî ew reş ew rewş heye hûn dikarin nîqaşa bikin, hûn dikarin tespîta bikin, hûn dikarin pêşniyariya bikin û hûn dikarin têkiliya bimeşînin. Ji ber vîya hatina wan ez bawer im destpêkek e, di vê destpêkekê di vê destpêkê de jî bi hemî aliyên siyasî û civakî re têkiliyan bimeşînin, di van têkiliya de jî hinek encama jê derxînin û li gorî wan encaman ne ku bi tenê bi bîr û baweriya AKP'ê tev bigerin an bi bîr û baweriya dewletê tev bigerin an bi bîr û baweriya siyasetek din tev bigerin. Divê ku ji fikr û ramanên civakê hemî bigirin û ji wan fikr û ramana encamek derxin û li gorî wê encamê jî tev bigerin. Ez bawer im ew ê tevînekekî wan ji vê pirsgirêkê re û ji vê pêvejoyê re bibe. Belê, birêz Abdulhay Okumuş, cîgirê Serokê Giştî yê DDKD'ê em ji we re gelek spas dikin ji bo agahiyên we. Berê Mihemed li Diyarbekirê bi raştî jî îro rojeke xweş e, hewa jî xweş e û bi parlementer jî îro tênê Diyarbekirê wê belav bibin. Em dibêjin vê roja xweş de înşallah wê îro Diyarbekirê destpêkeke xweş jî pêk bê û pêvejo wê bi xêr û xweşiyê de bimeşe. Kek Bîlal em spas dikin ji bo te û mêvanê te ji em jî hêviyên te parve dikin temaşevan neja em ê niha berê xwe bidin hûrgiliyên xeberên xwe.